روشا شنگال روج بروج خرابتر دبه و چارەسەری جی جیبجیکردنا ڕێکەفتنە هەولێرێ و بەغدادەیە. ئەندام پەرلەمانی عێراقی ماجد شنگالی ڕاگهاند خرابونا روشا باجار شنگالی نجیبجیکردنا ڕێکەفتنە ناوبەرە حکوومەتە هەرێما کوردستانی و حکوومەتە عێراقیە. سەربار کرد کو دۆزا شنگالی سیاسیە و دەستەوەردانên derva têda hene ku ne diwarê ewlehî û ne jî siyasî û rêveberî rêkeftin hatiye cibicîkirin. Ji ber ku hikûmeta Bexdadê dixwaze rêkeftinê binguh bike. Tevî ku her du aliyan Hewlêrê û Bexdadê di nehê cotmeha sala 2019 rêkeftinek îmze kirine ku rewşa Şengalê diwarê rêveberî û ewlehî xweştir bikin û dubare bajarê Şengalê were avekirin. Her wiha hemî çekdar û mîlîsên li hundir Şengalê weke Heşd Şeعبî û rêxistina PKK werne derxistin. Lê bêk û Bexdad bi rêkeftinê rabe û pabendiyê pê bike. Macid Şengalî serbar kir ku hin aliyên çekdar li hundir Şengalê hene dixwazin metirsiyê û rewşeke ne aram diris bike. Ji bo ku malbatên derbder bûne ve negirne ser mal û milkên xwe û got xelkê Şengalê daxwazê ji serokê hikûmeta Iraqê Mihemed Sudanî dike ku rêkeftina navbera Hewlêr û Bexdadê bi zûtirîn dem da bicî bike. Têzanîn ku mîlîsên weke Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dibin navê yekîniyên parastina Şengalê û Heşd Şeعبî bajarê Şengalê ji xwe re wekû cihekî aram têda ecinde û îdeolojiyên xwe bicî dike û tu pabendiyê bi biryarên hikûmeta Iraqê nakin û rijdin ku di nava Şengalê de bimînin.